ji dema ku biryara li derxistina lûtkeya çwar aliyê li Stenbolê hatiye dan nerîn û şirovên cuda cuda hatine holê. Bêhtira nerînan dibêjin ku ev lûtket û tiştekî nû ji bo krîza Sûriyê pêşkêş nake û hin şirove dibêjin ku mebesta Tirkiye ji derxistina vê lûtkê çareserkirina krîza Idlibê û her wiha durustkirina fişarekê ye li ser Amerîka. د لێدوانەکە تایبەت دە ji بۆی ئارکەیە دکتۆر ڕدوان بادینی ڕاگەهاند و تورکیا دەڕیا لە دەرخستنا لووتکەیە چوار ئەلیە لە ئەستەمبۆلێ دەخوازێ بەرژەوەندی و پلانên xwe bi hevbeşî li gel welatên Ewropî li Sûriyê bihêztir û cehbeceh bike. Endama nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Esmehan Dawûd taybet ji bo arkê got ku lûtkeya Stenbolê tu Sûdê li krîza Sûriyê nake û bi tenê mebesta Tirkiyê ji derxistina vê lûtkeyê çareserkirina rewşa Idlibê û ji ber ku Idlib bergiraniyê li ser Tirkiye dirûst dike. Tirkiye dixwaze welatên zilhêz beşdariyê di çareseriya rewşa Idlibê de bike. Ji aliyê xwe va Rêzan Şêxmûz serokê desteya serokatiya şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê taybet ji arkê re got ku herçenda lûtkeya Stenbolê giringiya wê heye û mebez jê durustkirina fişarekê ye li ser Amerîka. Lê ev lûtket û biryarên giring derbarê dîtina çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê nade û bi giştî tu derencamên erînî ji lûtkeyê re nabin.